Ebdoy bûn yet firin. Ew lê da. Piştî salek û sê mehan dawîcar operasyona kontrolkirina qeza Şingal bi navê Toreya Melek Tawis demjimêr heftê sibeha roja pêncşembiyê dest pê kir. Digel destpêkirina operasyonê Civata Asayîşa Herêmê ragihandinek belav kir û ragihand, Operasyona kontrolkirina Şingal bi beşdariyê 7500 pêşmergeyan dest pê kiriye û hêzên pêşmerge jî ji sê mîhweran ve êriş ji bo ser Şingal dest pê kirine. Ragihand jî balafirên hevpeymanan hevkariya hêzên pêşmerge ne di operasyonê de û bombebarana pêgehên DAIŞ dikin. Herwesa Civata Asayîşê pêşbînî kiriye nêzî 600 çekdarên DAIŞ di Şingalê de hebin. Di yekem karvedan jî de li ser operasyonê Wezareta Berevaniya Amrîka, Pentagon ji NRT ragihand, operasyona kontrolkirina Şingal bi haydariya Amrîka ye û hevpeymanan jî bi êrişên esmanî piştevaniyê dikin. Stephen Warren, peyvdarê operasyonên hevpeymanan ji NRT ragihand, Şingal devereka geleka stratîcî ye û û birbireya hêla bi hevgihandina Reqa û Mûsil e ku ji bo DAIŞ gelek giring e. Ji ber vê yekê kontrolkirina wê dibe zebreka koşinde li DAIŞ li Sûriye û Iraqê de. Amaje bo yekê jî kirî hemû amadekariyek kirine ku serkeftin gelek zî bi dest bê li Şingal. Lê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihan operasyon yek ji bo du heftiyan pê diçe. Li cem xwe jî ve Brett McGurk şandiyê taybetê Amerîka ji bo şerê dijê DAIŞ li tora civakî ya Twitter belav kiriye. Di 24 demjimêrên derbasbûyî de balafirên hevpeymanên nêvdewletî 40 êriş kirine ser çekdarên DAIŞ li nêzîk qeza Şingal. Di heman dem de fermandeyê hêzên hevpişkên Amerîka eşkera kir bi sedemê êrişên esmanî ve 60 ji bo 70 çekdarên DAIŞ di operasyonê de kuştine. Di berdewamiya operasyonê de hêzên pêşmerge çend deverek kontrol kirine û hevdem li Rojhilat û Rojava çûne nava qeza Şingal. Çend cihekên stratejîk jî kontrol kirine weke rêya nêvdewletiya navbera Iraq û Sûriya ku bi rêya 47 berniyas e û her du bajarên Mûsil û Reqe jî bi hevdu girê dide. Herwesa pêşmerge kariye bilindahiyên Herdan û rêya Şingal, Tel Efer û pênc gundan kontrol bikin. Her di derbarê wan deverên ku heya nehatine kontrolkirin Civata Asayîşa Herêmê belav kir. Li Rojavayê Şingal hêzên pêşmerge çûne nava bingehekê serbazî ve. Fermandeyên pêşmerge amaje bo yekê dikin bi sedemê hebûna bombên çandî pêşmerge bi hişyarî pêşrewiyan dike û tîmên teknîkiyên wan jî dest kiriye bi jinavbirina bombên vedayî. Ji aliyekê din ve medyayên Partiya Karkerên Kurdistan PKK belav kir. Hêzên Parastina Gel, Yeja Star û Yekîneyên Berxwedana Şingal YPJ û Yekîneyên Parastina Jinên Şingal beşdar in di operasyona kontrolkirina Şingalê de. Zekî Şingalî fermandeyê hêzên pkk li Şingal ji NRT re gihand. Nêzî 2000 gerîla di kontrolkirina Şingal de beşdar in û gerîlayên wan karîne kargeheka çîmentoya Şingal jî kontrol bikin.